سەرۆکاتی ژی کو ئەگەر ئەو ژی وەک هینکی دنا دەح ji zanîngeha mezûn bû ku eger li berjewendiyê xwe birên taya vêga ew jî belkî serokkobar wî. Lê li berjewendiyê xwe nerênd li çareseriya gelê xwe rênd. Bû 27 sal e. 27 sal e kevir wîya wê biheliya ye. Digel vî ew tengezariya ku tê de yîjî li xwe heya wî ji tengezariya wî nemayê heya wî rizgar û xelasiya gelê wî mayê. Hewtê saliyê heta hewt saliyê hemî beşdarî mitingê bibin. Ev mitingeya umûdê ye. Ku umûda Kurda tu vê mitingê da ye. Tişteka biçûk nîne. Ne tişteka tirane ye. Tişteka ciddî ye. Ev mitingekî bi rastî jî jiyanî ye. Gelê Kurd tiştê ku hatiye ser mirêvî dike. Samimiye ciddiye. Divabe devletî vê samimiyet û ciddiyê de nîşandan. Vê baweriyê bide qebûlkirin. Ku wextê ku bawerî çênebe û bi gav navîje û tiştekî esasî neyne û hiqûqî dibe biratiyekê bê hiqûqî nabe. Em biratiyekê bê hiqûqî naxwaz. Yani gotin heye ama tiştek bir nav heye navoktin heye. Abi vî havê yani gelê gur hiç vê pêverê heywan belkî hative xapandinê em hativin ew ê hema ji vê pêvan mimkûnin e gelê Kurd pêşiya xwedî tiye riya xwedî tiye pêşengê xwe zane serokê xwe zane zane çi ye çi nine yani daha ava zelal û aşîl û şev dixetîne.